Îro bi çalakîkê li dar xin tê de alavê kurdînî kevin pêşkêş bikin, tê de cilê jinên kurd nî bi deverên cuda pêşkêş bikin. Her wiha stran û çîrokên kurdanî kevin em tê de pêşkêş bikin. Bêguman toreya kurdî gelekî wek siruşt û jîngeha wêna pir dewlemend e. Lê ji ber wilo jî dijmina gelekî şerê toreya kurdî kir, şerê zimanê kurdî kirin û xwestin ku qedexe bikin di zimanê Kemaliya de heta bi cil û bergê kurdî qedexe kirin, axaftin bi zimanê kurdî qedexe kirin. Îro derfeteke zêrîn ji me re hatiye gerek em li xwe vegerin, em vî toreyê xwe dîsê jî vejînin, em dîsê wîna rakin ser nigî wîna de. Min û hevalê xwe, hevalên xwe nînî keç, me dîlana kurdî, me folklorê xwe nî kurdî me pêşkêşî milet kir. Ez ji bajarê Kobanê me, min hat li Cezîrê folklorê xwe nî Kobanê min pêşkêş kir. Folklorê min ew e şeir, îşqor û dismal e. Ê tişt kevnî tune nihê jî tune. Yanî kevnotorê me bi tarîxa kurdî hatiye girêdan û ez bi dengê Meyrem Xan bandor bûme. Mala we ava be temaşevanên hêja we temaşe kir û heta sibe saet 7 demînên xweşî de bi xatirê.